Bi navê Xwedê mezin dilovan min dibê li destpêkê amaje bi witeka cenabê Serok Barzanî bikem ke dibêjît her Kurdekê dilsoz partî ye. Partî xawenê xak û nîştîman e. Partî zaminê wan destkewt e. Partî zaminê hindek ke dubare cînosayd û enfal rû nedet. Lêre de li helkefta li wê hilbijarinê hez dikeyn hemû xelkê me, hemû xelkê dilsoz, hemû layengirê partî, hemû layengirê wê rêbazê heqîqet me pê xweş e deng bidene lîsta 109, lîsta şehîda, lîsta enfala, lîsta cînosayîda, lîsta wan şexsa ew ê hezaran hêsk û pirûs dike genc û law û pîr û cahêla me bin wê axê kir û ew axe axeka pîroz e, debî em heme parêzîn, em heme rêzê lê bigirîn, heqîqet ew e nûke em tê de, ew e emniyeta em tê de, jêr saya wî xelkî ye, wî miletî ye, me pê baş e, dengê xwe bidene lîsta 109, lîsta awedaniyê, lîsta pêkewejiyanê.